باشه از الگوری پککی و کشکی بچم و از بهیویم آمد مردین نسیبین دیرسم استانبول ادیامان شرناخ جزیر جولمک بینگول موش بتلیس وان همو برسوا بانگا پککی بدن و لسر پیابن و جمیدانا ونگرن به 100,000 به میلیونا افدنگی که هادا پیدستینه gerek bersiva wê were dayîn bersiva vê banga hanê wilo gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê banga kecekê ser guhê xwe navêje gelê me gerek li ser piya bi çawa li Rojavayê Kurdistanê gel li ser piya ye û li meydana û li kolana û xwepêşandan û alên PKK û alên kecekê û fotoyê Ocalan tê rakirin gerek dehqatî Rojavayê Kurdistanê de ez bibînim li Bakurê Kurdistanê çalakî li dar bikevin. Ez bihêvî min gelê me li Bakurê Kurdistanê bi leztirîn dem bersiva banga kecekê bide. Ev kesên li Almanya û li Ewropa û li welatê Ewropa zirt û forta didin û dev davêjin namusa xelkê û êrişî kerameta wan û xelkê bênamûs dikin de ez bibînim kaniya namûsê ji pozê wan û ji mejiyê wan derbê werin meydana li Berlînê û li Brukselê û bi milyona çend çi qeyse dost û alîgirê PKK li Ewropa heye dibe ji meydana danekevin. Dema Ocalan hat girtin we dît çi çêbû çi qewmî li Ewropa niha jî êrişên dewleta dagirkerên Türk li ser sê beşê Kurdistanê li ser Bakurê Kurdistanê li ser Rojavayê Kurdistanê û li ser Başûrê Kurdistanê de ez bibînim kütle û cemawerên PKK û ev qeraseyê wan û giregirê wan ji meydana dernekevin meydanê Ewropa û meydanê şar û bajarê Kurdistana Bakur yanî ne tenê li Rojavayê Kurdistanê apûçî hene de ez binerim ka hala apûçiyên Bakur wê bi çi rengî bersiva banga PKK bidin. Ez hêvî dikim ji Xwedê ku ev gelê ku PKK wî xîtab digire gelê me li ser piya bi de ez bibînim gel li ser piya bi kala wê bi çi rengî bang bersiva banga kecekê û PKK were dayîn. Eger bersif neyê xwediyê vê bangê xwediyê vê daxuyaniya hanê qeraseyê wan û giregirê wan Cemîl Bayik û Duran Kalkan û Qereso û Riza Altun û Murat Karaîlan dibe lêberîna xwe ji gel bixwazin. Me bang kir û gel bersiva banga me neda. Eger banga kecekê bê bersivekî cemawerî li ser piya bersiv neyê dayîn demekî çîrokekî din heye.